Wextê Fransa sala 1920 çûye Endîwerê, Endîwer misteşar tê de bû. Quwatekî wa ya mezin wê dirê hebû. Piştre ev der ji xwe re neqandin. Dîtin ev der cîkî bilind e. Ew wextê tu li vir disekinê, niha tu herî ser vê ev qasa mayî tola wê dirêjbûna wê 15 metre. Wextê tu herî vê dirê, tu Cizîra Bota dibînê, tu Çiyayê Cûdî dibînê, tu li vî alî ve tu Zaxo dibînê, tu ji vî alî ve Qereçox dibînê. Dêrkê de her cihî xweş ev der e. Fransa ev der ava kir. Mesaheta erdê wê jî teqrîben 50 donim tê heye û piştî Fransa ji vê derê çû hecana ketine tê de. Piştî hecana jê derketin hinekî ma bêxweyî. Ma bêxweyî rabûn dane hinek mitehidê devera Dêrikê. Dane wa ewa ji ti ihtiman pê nekir. Kuçek vê derê hate dizîn, bondîk vir hate dizîn, Stamek vir hate dizîn, şebekek vir hate dizîn, heta 75ê jî kevirek jê neherikîbû. Ji 75ê vir de hate nehebandin. Rabû rêzbeledî ji Dêrikê rabû digot nede Corc Ebû Heyran şixulê nehdeh donima jê veqetandiye, kiriye tecnîd, hikûmet ketiye tê de. Wekî dî ma bêxweyî û mixabin û sed mixabin carek dê dibêjim heyfa vê sekenê halê xerab bû.